ویکیپedیا کردی سیامند و خجê serpêhatiya Siyabend û Xwecê di zargotina Kurdî de piştî destana Memûjînê xwe di radeya duyemîn de digire. Navê Siyabend li hin deveran Siyamend û Siyamet jî tê gotin. Ev serpêhatî di destpêkê de çendî ku bi belangastiya Siyabend li deşta Silîvê dest pê kiriye. Lê li ser evîn û mêrantiya hatiye encamdan. Li hengê wê Siyabendê Silivî ku jê re dibêjin xwediyê kevanê zêr û zivî dema ku ji ber destê jin mama xwe reviyaye pêşî çûye geliyê Hewrê û bûye mêrxasê Emer Axa axê got dota xwe Elîfa Bedewdayê lê wî nevaye û ji wir çûye Çiyayê Sîpanê xelatê birayê xwe qeregê tirandetiye û ji wirê jî çûye Rojhilatê Kurdistanê nav eşîra Şikakan û pêrga Xecê bûye. Ji ber Xecê xwestiye ku her heft birayên Xecê bizewicîne lê dîsa Xecê nedanê. Îcar wî her heft birayên Xecê kuştine û Xecê ji xwe re biriye lê li serê Çiyayê Sîpanê xelatê nêriya Xezalan herrek lê daye û di Zinêr de ver bûye li ser deviyê Belûlkê ketiye pîjak li pişta wî ketiye û di şînga wî re davêtiye. Li ser vê destana folklorî heta niha sê pirtik ji haliyê sê nivîskarên cuda ve hatine nivîsandin.